Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Jihana. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser pêvajoya standarkirina zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Wekî ku em tev dizanin pêvajoya standarkirina zimanê Kurdî ji yekem pêngavê dest pê kiriye ew ji serdema Mîr Celadet Bedirxan. Gelo di wê serdemê de Mîr Celadet Bedirxan xwe spartiye çi bingeh û bintaran bo standarkirina zimanê Kurdî. Gelo piştî qonaxa Celadet Bedirxan pêvajoya standarkirina zimanê Kurdî di çend qonaxan re derbas bûye? Gelo di wan qonaxên berî standarkirina zimanê Kurdî hewldanên hebûn û bizavin hebûn ku zimanê Kurdî bi şêwazekî û bi rêbazekî standarkirin werê pêşkêşkirin? Di çarçoveya vê mijarê de ji xwe em ê mêvanê xwe re gergeşe bikin û nirxandineke baş li ser pêvajoya ya siyaseta pêvajoya standarkirina zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet çi kar û xebat jî di vî alî de herin kirin bi taybet ji aliyê saziya SEDEKê ve. Belê ji xwe temaşevanê me ê li diriya Skypeê re mamoste Alan Pîrê ji Almanyayê bi me re. Mamoste Alan tu bi xêr hatî. Serçava roja we bi xêr. Belê û her wisa jî li stûdyo mamoste Mistefa Mistefa endamê SEZEKê bi me re ye. Tê jî bi xêr hatî mamoste. Endamê Navenda Firat ya Lêkolînan. Bibore Navenda Firat a Lêkolînan û hem jî endamê SEZEKê ye. Belê gelek spas. Endamtiya min SEZEKê belkî pêvajoyek bû ji ber bername bû lê halê hazir endamê Furat ya Belê jî kar û xebata destpêkê de helbet hebû xebateke me li gel wan di warê medyayê de hebû. Baş e, de baş e. Em ê herin ba mamosta Alan. Mamosta Alan ji xwe wekî destpêkê de jî di pêşhatinê de wisa ma got pêvajoya standarkirina zimanê Kurdî destpêkirina wê pêngava yekem ji serdema Mîr Celadet Berxan ve bû. Ji xwe Ew qonax em bibêjin çend rawestikan re derbas bûye. Gelo mesela bibêjin ew qonax ya Mîr Celalet Bedirxan bêtirîn bi çi navnîşan bû? Belê. Ji xwe ême bi giştî yanî ez dikarim bibêjim ku pêvajoya prosesa standardkirina zimanê kurdî bi giştî yanî kurdiya kurmanciya nivîskî bi taybet ji xwe li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi tevahî di çar qonaxa re derbas bû. Ji xwe ev ji divê ez vê jî berî ku ez dest pê bikim vê jî bibêjim ku Yanî gava em behsa Kurdiya Kurmancî ya nivîskî dikin ji xwe ne tenê li Rojavayê Kurdistanê ev pêvajoya standardkirinê li dar bû lê belê li cîhana Kurmancî axê bi giştî yanî li deverên din yên Kurdistanê lê ez ê bêhtir fokus bêhtir yanî ez ê bidim ser giraniyê ez ê bidim ser rewşa an jî pêvajoya prosesa standardkirina zimanê Kurdî Kurdiya Kurmancî ya nivîskî li Rojavayê Kurdistanê. Yanî qonaxa yekem me re dikar wek wek te kerem kir Celadet Bedirxan bi nav bike ji ber ku wî gavek ew alfabeya latînî derxist û hişt û salên 32 1932 jî kovara yekem jî derxist ew jî tiştekî ber bi vê prosesê ve bû yan jî destpêka yê em dikarin bi nav bikin ji ber ku alfabeyeka nû derbas bû yanî hat çêbû hat amadekirin cihê xwe girt heya niha Kurmancî axêv kêm zêde yanî li dinyayê bi tevahî bi vê alfabeyê dinivîsin. Yanî ew ez dikarim bi nav bikim qonaxa yekem bû di vê pêvajoyê de, di vê prosesa standardkirinê re. Lê ji xwe em dizanin ku Celadet Bedirxan rastnivîsîn danenî yanî wî ti rastnivîsîn ji me re pêşkêş nekir. Ra ewî rêziman, gramer, nivîsî, ferhengek wî jî heye û ev alfabeya han jî nivîsî û Xebatek wî baş heyî di kovargeriyê de jî ji ber ku wek me got kovara Hawarê û ji alîkî din jî Aronahî gavakê derdixist. Aronahî bêhtir bi yanî wek dibêjin rojnameva yanî karekî rojnamevanî tên dikir. Lê bi giştî ez dikarim veya wek qonaxekê bi nav bikim. Dû di qonaxa duyem li gor dîtina min yanî ez dibêjim. Wê Celal wê Seydayê Cegerxwîn be. Çima Seydayê Cegerxwîn? Ji ber ku Seydayê Cegerxwîn di riya ji ber ku wî gelekî bi kurd bi nivîsîna kurdiya kurmancî vê mijûl bû. Bi dehên berheman nivîsî ne tenê helbest yanî ew ne tenê helbest helbestkar bû lê belê lêkoler û dîrokzan jî bû. Yanî pirtûkek wî Dîroka Kurdistanê heyî wekî din gelek pir berhemên jî derxistin mesela li ser destûra zimanê kurdî pirtûkek wî vî navî heye. Îcarê Seydayê Cegerxwîn di riya wan berhemên xwe yê pirr tradisyonek, kulturek kultura kurdiya kurmancî ya nivîskî danî. Yanî nifşê bi dû wî dihat geleka jê girt. Yanî geleka ji ber destî wî derket. An jî ser berhemî wî fêrî kurdî nivîsînê bûn. Ji ber ku te dî bi yanî ji dema ku komara yan jî dewleta Sûriyê ava bûyî piştî şerê cîhanê yekem û ket bin hêza yanî kolonyalizma Fransî de zimanê Kurdî ne zimanekî fermî bû zimanê Erebî tenê li vî welatî fermî bû û heya niha jî ji xwe te dî zimanê me ne zimanekî fermî ye em ê bên ser vê tariyê qonaxa din bêhtir diyar dibe. Îcar li Seydayê Cegerxwîn ez dibînim ku qonaxa duyem e ji ber ku nifşek nifşê bi dû wî dihat ji ber destî wî derçûn an jî li ser berhemên wî yan jî di riya berhemên wî re fêrî nivîsîna kurdiya kurmancî bûn û ew gramer an jî ew rêziman û rastnivîsîna ku Seydayê Cegerxwîn bi kar danî rûniştê xwe girt û ê ku bi dû dihatin jî li gor wî nivîsandin. Qonaxa siyem ew ne bi kesekî girêdayî lê bi tevgerekê hat girêdan. Ew tevger çi bû? Li gor dîtina me tevgera weşan Kova bibûra kovar geriya kurdî li Rojavayê Kurdistanê an jî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet û li Sûriyê bi giştî hejmarek ji kovaran derket. Di wan kovara de jî awayekî baş yên yanî ew jî awayekî baş yê awayê nivîsîna kurdiya kurmancî rûnişt cihê xwe girt. Ew jî yanî bû ew jî yanî dibe qonaxek ji qonaxên prosesa standardkirina Kurdiya Kurmancî ya nivîskî li Sûriyê stenî me got em ê behsa vê deverê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bikin. Qonaxa çarem îcarê dibe qonaxa vê dawiyê. Ev 10 sal, 12, 13 salên borî derbas bûyî. Piştî ku ev yanî piştî ku krîza Sûriyê dest pê kir û şer û pevçûn û filan û bêvan û statuyeke Kurdî li Bakur û Rojhilatê welêt ava bû an jî cî girt. Li vir sezekê îcarê hino hino Derket sezekê yanî karin dan ser xwe ji wan ji nav karek ji wan karên herî taybet yan jî gelekî hera bi taybet em ê ser wa qonaxa em hinekî nirxandinekê ji aliyê we ve ji xwe şirovekirin wê kirin di aliyê qonaxên ku siyaseta ew proseya standardkirina zimanê kurdî. Wek te got aniha a herî navnîşan û berz bû di kar û xebata Mîr Celadet Bedirxan de bêhtirîn ew jî yekgirtina zaravê kurmancî bû. Em bibêjin avakirina alifbeya ew abeya kurdî bû. A kurmancî bû. Belê em ê her ca Mamoste Mustafa û careke dî em ê li te vegerin. Mamoste aniha ji xwe pêvajoya em bibêjin ku dest pê bû ji ba Mîr Celadet Bedirxan bû û wî bengehê yekem ji em bêjin yarima yekem ji abeya kurdî kurmancî nivîsandiye. Lê pirs wê were kirin gelo Celadet Bedirxan bêhtirîn xwe sparte çi bingeh û bintaran di aliyê zimanê kurdî ta ku dikarîbû bibe bingeh ji ji zaravê kurmancî re bi taybet û ji standardkirina zimanê kurdî re. Rast e yanî mêvanê yanî birêz Alan jî behsa yekê kir ku çawa qonaxa yekemîn bû ez jî wekî rêvekirinekî ez dikarim bi nav bikim yanî qonaxa Celadet Bedirxan pêvajoya wî wekî rêvekirinekê ber bi standardkirina zimanê Kurdî bû çimkî standardkirina zimanê Kurdî tu nikarî wekî Ez em bêjin wela ka em rûn em zimanê xwe standard bikin. Çimkî gav jê re dibin, qonax jê re dibin û stratejiyeke dom yanî domdar jê re divê heta ku karibin bigine wê standardê û û gelek zimanzan yên Kurd jî behsa wê yekê jî dikin ku ji niha heya 50 sal jî belkî zimanê me nebe standard çimkî gav jê re têne avêtin. Yani ango gav jê re tê pêwîst in. Celadet gaveke pîroz avêt ku. Alfabaya latînî dikarîbû deynê ji bo zimanê kurdî, ji bo tevaya zimanê kurdî jî ne ne tenê ji bo zaravayekî tenê çimkî hewldanên wî yên li gel zimanzanên soran jî hebûn ku karibin zaravayê soranî jî êdî bi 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 alfabaya latînî were nivîsandin û û û çîroka wî an jî xebata wî ya li gel Tewfîq û Hebîb Beg jî ku ew jî zimanzanekî soran e ya di sala 1900 ji 1920 heya 32 an de heta derketina kovara Hawarê jî ew xebata wa jî pir girîng bû yanî bi baweriya min ew xebata ya hewldana yekkirina alfabaya latînî ya ji bo zimanê kurdî got her yekî ji wan hem Tewfîq û Hebîb Beg alfabayeke latînî deynabû û xwe spart û bêhtir gramarê yên îngilîzî yan jî rêgezên yên îngilîzî û her wiha ya Mîr Celadet Bedirxan jî ku wî bi xwe jî amade kiribû û gerek bû ji wan her du alfabeyan yeke yekgirtî ji bo zimanê kurdî were derxistin. Ev jî gaveke pir baş bû yanî ji bilî danîna alfabeyê yekkirina alfabeyê ji bo tevaya zaravayan jî hewldanekî pir baş bû. Lê yanî Mîr Celadet bi xwe jî behsa vê yekê dike di kovara Hawar de behsa vê vê pêvajoya xwe dike got çawa li Şamê hevdu dîtin wî û Tewfîq Wehbî Beg û çawa li serê xebitîn lê cara di duwan pêjin êdî ji nema ji Tewfîq Wehbî Beg hat çend nam ew xwe jî danûstandinê wan nekir neçûne serî neçûne serî ew bi xwe jî dibêje Bêtirîn sedema vê yekê çi bû? Aniha sedem mumkin e sedem girêdayî siyasî bin yanî mesela Yanî rij yanî rijdbûna sorana li ser bikaranîna elfabaya erebî mumkin e sedemek ji wan sedema bê. Nizanim sedemên siyasî birêz Alan dikare bêhtir şîrove bike. Bahaneyeka Kurdên li Soran hene dibêjin dibê ku ev tîp di bingeha xwe de ê kurmancî ne, ê kurdî ne, ne erebî ne. Anha bi her halî ne erebî ne ew. Rast e yanî ew fikrê yê yê ez bêjim tîpperestî yan jî elfebaperestî ez bawer im cem Celadet Bedirxan tune bû ji ber ku wî bi xwe jî bi erebî dinivîsand. Yanî di dema ku di sala 1919 an de dema ku behsa xebatên xwe yên danaheviya Kultura kurdî zago zargotin bû, çîrok bûn, yanî helbest bûn didana hevdu behsa wê dike dibêje dema ku ez û ez û Mêjer Noelê Brîtanî dibêje em bi çiyayê Malatyayê ketin çawa Mêjer bi bi latînî dinivîsand û wî bi xwe jî bi erebî dinivîsand yanî pirsgirêka îna bi zimanê erebî re tune bû. Lê dibêje dema ku em dihatin me nivîsên xwe dixwendin min pir bi dijwarî dixwend. Dibêje min min tîpa o û û yên got kurdî de hene de de erebî de tune ne. Ev wêr navdar dema dibêje dibê. Dibêjin ji hev dernedixistin. Şêr bi rastî bi hesanî nivîsand û xwend lê dema got bi şêr bi tîpên erebî min nivîsandin zehmetiya û di alî lêvkirinê de. Îcar ew jî digihê wê baweriyê ku erê rast e madam. Mamoste aniha bibore ana em bibêjin Celadet Bedirxan gelo û sûde wilo ji zimanê dî negirtin di avakirina zimanê Zaravê kurmancî de. Bêguman ji xwe Mîr yanî Mîr Celadet tiştê baş li cemê ku em dikarin wî wekî zimanzanekî bi nav bikin çimkî têkiliya yanî ji bilî zanîna wî na bi gelek zimanan gera wî jî hebû yanî hem mesela li Almanya bû li li Tirkiya bû li Misirê bû têkiliyê wî na bi gelekî bi zimanzanan re hebûn bi gelek zimanan dizanîbû yanî dema ku alfabeya xwe jî deynabû ku ji 36 tîpan destpêkê dest pê dikir Tîpên Rûsî jî di nav de hebûn, Yûnanî jî di nav de hebûn. Lê piştî ku yanî ew li hevkirina wî ya li gel Tewfîq û Hebîb Beg êdî û dana yanî mesela dana dana berheviyê hebû. Çawa ino şêwazekî zanistî hebû ku mesela di sala 1928 de bû ez bawer im ku çawa elfebaya xwe danî ber elfebaya ya Tirkî û dikarîbû di wê demê de tîpên Rûsî û Yûnanî ji nav derxe. Û bigihêje elfebeya ku îro roj em bi kar tînin. Belê. Belê mamoste Alan anha bi rastî jî em ê herim vedigerin Mîr Celadet Bedirxan. Em dikarin bibêjin Mîr Celadet Bedirxan giha wê asteyê asta herî herî ku Mirov nikarî xwe dûrî xê ku bingeh ew ew yarimê pêşî ji standardkirina zimanê kurdî daniye û mirov jê ji wê pêngavê ji wî yarimî û avahiyekê yan bêjin ew avakirina standardkirina zimanê kurdî wê li ser wê bê. Belê ji xwe ême ez li vê de piçekî yanî hayedar im yanî peyva zimanê kurdî tedî em beh em ez ji ber ku gelek şêwezar hene an jî her hinek ji wan şêwezara bûne zimanên serbixwe jî yanî ji bo em vê jî bibêjin lê ez tenê behsa kurdiya kurmancî bikim Celadet Bedirxan erê alfabeyek danî yanî berê a aramî bo niha we kerem kir yan jî aramî erebî A ku aramî bi erebî jê derket û her wiha farisî û alfabeyên dîtir wî eva han danî û gramerek jî danî. Û xebatek wî jî bi di berhevkariya folklora kurdî, zargotina kurdî û tiştin din de û weşangeriya kurdî destpêka weşangeriya ev bibûre kovargeriya kurdî bû yanî kêm zêde li deverê. Lê gramera wî jî hat nûkirin yanî ana em behs em karin behsa rêzimaneke modern bikin ku niha Hino hino cî dikire ev yek. A di dua tiştê ku Celadet Bedirxan nekir rêzman rastnivîsîn danenî. Yanî ew behs rastnivîsîn tiştek ji xwe û rêzman tiştekî dîtir e. Îcarê rast em gava em behsa standardkirinê dikin helbet gelek gelek astên standardkirinê hene. Yek jê gava wek me got em ne behsa zimanê kurdî bi giştî dikin ji ber ku gelek şêwezar in û gelekî ji hev dûr ketine. Ji ber gelek sedema em nakevin vê mijarê de. Lê em tenê behsa Kurdiya Kurmancî ya nivîskî bikin. Kurdiya Kurmancî nivîskî jî mixabin bi du alfabeyan îro roj tê nivîsîn. Yanî wayê li Başûrê Kurdistanê jî Kurdên Kurmancî axêv hene û li Rojhilat jî hene. Ew bi alfabeya din bi kar tînin. Ji ji ber vê yekê ev cîhana Kurmancî axêv em bi nav bikin ew jî piçekî perçebûn tê de ye. Îcarê rêzman heye. Rêzman rêzmaneke standardkirî heya radeyeke baş heye. Yanî rûniştî ji dema Celadet Bedirxan ve û heya niha. Lê dîsa jî tê nûkirin, dîsa jî tiştên lê tên zêdekirin an jî tiştên şaş ku meselen Celadet kiribû tên sererastkirin. Yanî ev jî hîn heye. Û tiştê herî nû Ew e û tiştê herî giring jî ji ber di prosesa di pêvajoya standardkirina kurdiya kurmanciya nivîskî de danîna danîna rastnivîsîneke yekgirtî. Yanî çawa? Yanî em hemû wek hev binivîsin kêm zêde. Yanî di medyayê de, di rojnamegeriyê de, di dibistana de, di zanîngeha de, li saziyan, li rêveberiyan û her wiha yanî li her deverê ku bibe em hemû wek hev binivîsin. Ev Ev ez bêhtir bala xwe bidivê Celadet Bedirxan bêhtir yanî wek dibêjin bingeh danî, fundament danî yanî esasek danî. Li ser wê gelek xebatên baş ava bûn û nifşek yanî nifşek ji wir dest pê kir lê zêde kir. Wek çawa min got yanî ne bi derewa ez dibêjim yekî wek Seydayê Cigirxwîn jî bû qonaxek di vê prosesê de. Çima? Ji ber ku ê nifşê li pişt wî hatin gelek jê girtin. Wek jê fêrî awayê nivîsîna kurdiya kurmancî bûn. Çima? Ji ber ku dibistan û perwerde bi kurdiya kurdî tune bû li welatê me yanî li Kurdistana Rojavayî û li Sûriyê qedexe bû. Em bibêjin qonaxa ti girê dê qonaxa piştî Celadet Bedirxan bi Seydayê û helbestvanê me yê mezin ê nemir Cigerxwîn. Cigerxwîn hewldanî hebûn ji bo em bibêjin standardkirina zimanê kurdî, ji bo afirînerî di zimanê kurdî de ya tenê jî ew wekî em dizanin mirovekî helbestvan bû. Belê erê ji xwe min got ne tenê helbestvan bû Seydayê Cegerxwîn lê ne bi awayekî bi bîrewerî yanî an jî bi we'î kir ev danenî jê re. Lê pirtûkek wê heye meselen bi navê Destûra Zimanê Kurdî ev pirtûkek baş e ew jî gelek jê ew ser rêzimanê ye ji xwe ew jî gelek Sûd ji Celadet girtibû tê de. Ferhengek wî heye. Ew ferhenga navê kirî Ferhenga Zimanê Kurdî bi tîpên erebî nivîsîbû. Ji ber ku salên 59 60 61 wan çaxa de li Zanîngeha Bexdê ders dida. Yanî dersdar bû Seydayê Cegerxwîn. Li wir jî ev amade kir ev ferheng ji xwendekarên xwe re. Kurdî Kurdî jî ji xwe yanî ne ne ferhengek duzimanî ye. Îcarê Em yanî Seydayê Cegerxwîn tiştin gelekî baş kirin di di derbarê an jî di çarçoveya standardkirina Kurdiya Kurmancî ya nivîskî de lê ne bi awayekî ne bi bîrewerî yanî nexistibû bîra xwe zê niha em ê zima em ê vê Kurdiya xwe ya nivîskî em ê stand em ê awayekî standardkirinê yanî pêş bi bibin na ne bi vî rengî bû lê wî dinivîsand Êk li pişt wî hatin yanî meselen ew em bibêjin wek şagirtîn ke em bi nav bikin te dî helbestkar bûn bêhtir yanî Seydayê Tîrêj bû, Seydayê Keleş bû, nizanim kî û kî din. Evana nifşên ku li ber destê wî fêrî kurdî bûn, fêrî nivîsîna kurdî bûn. Em tenê behsa kurdî bi awayê wê nivîskî dikin, em behsa. Kurdiya devokî nakin ev tiştekî din e. Lê ê nivîskî ew berhemên Seydayê Cegerxwîn û awayên nivîsînê an jî ew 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 gencîneya wî an jî ew mîrateya wî ya nivîskî ew berhemên wî bû kulturek kulturek Kurdiya Kurmancî ya nivîskî û berdewam kir. Ji ber ku yanî wek me got ne perdewerde bi Kurdî hebû ne zanîngeh bi Kurdî hebûn. Çawa xelk fêrî fêr fêrî Kurdiya Kurmancî ya nivîskî dibûn berhemên Seydayê Cegerxwîn meselen dixwendin jê fêr dibûn. Îcarê ew jî dibû wek dibû wek çavkaniyeke çavkaniyeke û lêvegerek ku lê vediker yanî meselen tu li hev nekirana li ser mijarekê wê bigota kam binerin meselen Ka Seydayê Cegerxwîn çawa nivîsandî ev peyv an jî çawa ev rêzman kiriye filan bêvan. Belê mamoste Alan. Mamoste Mistefa bi rastî ana dema ku ji qonaxa Mîr Celalet Bedirxan mirov tê mamoste Alan qonaxa di duyem bi Seydayê Cegerxwîn ve girêda. Ji xwe em dizanin ku di wî serdemê de Reşîdê Kurd jî hebû, Osman Sebrî jî hebû. Ez dibêjim wan jî ew hewldanê wan di vê mijarê de hebûn. Em bibêjin ta qonaxa duyem yan bibêjin demekê derbas bû wisa ew siyaseta standardkirina zimanê kurmancî wisa rast em bêjin rawestin hebû yan jî ji careke dî ji serdema Cegerxwîn û Reşîdê Kurd, Osman Sebrî car dî vejiyaye. Anha yanî pêvajoya standardkirinê ku ji Celadet Bedirxan dest pê kir çima rawestiya carna jî rawestiya ji ber ku warê yê bikaranînê tune bû. Yanî îro roj dema ku em dibêjin standardkirin gelek mercên bingehîn hene ji bo standardkirina ziman yan jî ji bo ev pêvajo bigihe serî yek ji wan ji mesela hikûmeteke gerek jê re divê yanî hikûmeteke ku piştgiriya ne bike warekî ku danpêdan pê hebê pisporin cem te hebin ragihandinek li cem te hebê û perwerdeyek li cem te hebê ji bo ku tu karibê vê standarda ku te li serê erê kiriye werê sepandin ji ber qonaxa ya Celadet dema ku rawestiya sedemê rawestandinê ne ev tişt bûn ku ev li cem Kurdan tune bû. Qedexekirina zimanê Kurdî ji berî ji bilî mesela qedexekirinê ku rewşa siyasî ya Kurdî yanî ku siyaseteke yeke kûr û dûr ji bo qedexekirina yanî çand û zimanê Kurdî dihate meşandin li hemberî meseleyan pêvajoya ya standardkirinê. Xebatên piştîn Celadet pêk yanî hatin bêhtirî xwe Belkî di warê rêziman de bê. Yanî dema ku em dibêjin rast standardkirin ne tenê rêziman e helbet ji ber ku rastnivîsîn jî heye û ferheng jî heye. Îcar xebatên ku dihatin kirin xebatine tekane bûn. Em dikarin bêjin li ser bingeha Celadet Bedirxan bûn dihatin meşandin lê ne têrker bûn ji ber ku Ji ber ku bêjin tiştek ser yanî takekesî bû. Ser Celadet re nekirin yanî tiştek nekirin ji ber ku takekesî bû ji ber ku kes lihevkirin li serê tune bû yanî îro roj dema ku heger li serê zimana Reşîdê Kurd li serê hatiban lihevkirin û qadek hebane ku di wê qadê de hatibane bikar anîn helbet wê gihabane yanî gavine baş ber bi standardkirinê ve avêtibane. Lê ji ber ku qada pratîkê tune ye, heya sibihî jî ez rabim pirtûka çê bikim û ne wê bikaranîn yan jî ne wê yanî danûstandin li ser wêna ne wê kirin, tu carî ew ew pêvajo nagihê serî. Lê belê aniha bi rastî jî ji wê serdemê ji bilî Seydayê Cegerxwîn, ji bilî Osman Sebrî nav nedî jî hebûn, hewldan bizav hebûn di Di weke dibêjî ew kovar û weke mamosta Alan jî ez bêjim nîşan ev tişt nîşan kir di aliyê kovarên kurdî de gelek nav berz bûn em bêjin mamosta Berzo hebû mamosta Konê Reş hebû mamosta Diham Abdulfetah hebû ev ew jî hewldanê wa bizanê va hebûn. Rast e. Ev jî ne xizmeta em bêjin di aliyê pêvajoyê de bû aniha mamosta Diham pirtûkî baş hene yek ji wana pirtûka kar û Rast e lê gelo em kengî bi pirtûkê mesela Mamoste Fettah em em yanî em pirtûkê Yunakî dihem Abdulfettah bibûre. Em kengî bi pirtûkê Yuna hesiyan, em kengî bi pirtûkên Reşîdê Kurd em pê hesiyan yan jî yên Cegerxwîn. Em kengî pê hesiyan ji ber ku dema ku me em em qadeke me çêbû, dema ku herî bêj herî kê meselen Eger em behsa Rojava bikin. Piştî şoreşa Rojava bêhtirîn ev tişt. Dema ku qadeke azad çêbû, dema ku qedexe li ser zimanê Kurdî hate rakirin, nû em bi wan hesiyan. Îcarê dema ku ew pirtûk derketibûn qonaxê ku derketibûn ji ber ku nedigihane berdest, ji ber ku qada perwerdeyê tune bû, îcarê di cihê xwe de man. Nedikarîbûn pêş bikevin yan jî berbelav bin yan jî bigihin beşên din jî yên yên Kurdistanê. Çimkî siyaseta ku li Rojavayê Kurdistanê li ser zimanê Kurdî dihata yanî dihata meşandin, heman siyaset belkî duqatî jî li Bakurê Kurdistanê jî hebû li Rojhilatê Kurdistanê jî hebû. Te jî te jî ew mamoste dixwazim tiştekî dî bêjim. Te jî ew bizavên ji bo standartkirina zimanê Kurdî, ji bo pêşxistina zimanê Kurdî jî diket warekî siyasî de. Ji aliyê desthilatdar in û ê rejîma li Sûriyê û û li deverê din ji Kurdistanê. Û hîna jî di nava qada siyasî de di nava Kurdê me de jî. Belê yanî te tê bîran zimanê Kurdî qedexe bû, axaftin qedexe bû. Çûlo wê Weke dibêjî lêveger çêbibe, yan saziyek wê çêbibe, yan wê mesela ji bo xatirê vê. Belê mamosta Alan ez dixwazim anha wek temaşevan belkî vê pirsê ji me bikin. Anha ji bo siyaseta standardkirina zimanê em bibêjin zaravê kurmancî ji ber ku îro di Rojavayê Kurdistanê zaravê kurmancî bi tena xwe tê bikaranîn û Celadet Bedirxan jî li ser zaravê kurmancî bêhtir jî rawestiyaye. Em bêjin çi pêwistî gerek hene ji bo ku ev siyaseta standardkirina zimanê Kurdî pêş bikeve ew zaravê me bê standar da ku hemû sazî, hemû aliyên siyasî, çandeyî, ragihandî bi yek şêwazî were bikaranîn. Belê, ji xwe niha berhemên an jî takekesane an jî yek li vir û yek li wir evane nikarin zimanekî ber bi standardkirinê bibin. Lê ev dikevin dibin alîkar, dibin enstrûmentên an jî alavên alîkar. Lê ji bo ku ti zimanekî wilqende sala qedexekirî bû, winda bû, Gelek kêmanî, gelek kar jê nehatî kirin, pê nehatî nivîsîn, ne zimanekî nivîskî bû, gelekî mabû bi salan zimanekî devokî bû, di strana de, di helbesta de, filan bêvan nav mala, li gunda zimanekî gunda bû, nebû ê bajara, nebû ê bazarê, nebû ê perwerdeyê, ê zanistê, ê ê rêveberiyê, ê hewkemê, ê dewletê, filan bêvan nebû ev giş zimanekî di medyomeke, çarçoveyeke teng de mabû. Heyat wî ber bi standardkirinê bibe karên kolektîv gelekî giring in. Yanî karên komî an ji ber vê yekê em min ew mesela yanî ew karên ku saziya zimanê kurdî dike bi wek qonaxekê destnîşan kir di vê pêvajoyê de di vê prosesa standardkirina kurdiya kurmancî ya nivîskî de. Çima ji ber ku dikarîbûn yanî kêm zêde îcarê bêhtir giraniyê bidin karên kolektîf û ji wê format an jî awayê karên yekayeka derkevin. Ji ber ku kesek û du kes li vir û li wir herek li mala xwe an jî li welatê lê dimîne nikare zimanekî viyok zimanê kurdî bûye vê rewşa wî taybet rewşa gelekî taybet çima ji ber sedemên me niha binav kirin nikare ber bi standardkirinê bibe di riya di riya danîna berhemek di riya danîna ferhengekê re an jî rêzimanekê re an jî filan ya bêvan. Ji ber vê yekê Niha em ji xwe yanî ji xwe te dît te kerem kir yanî Kurdiya Kurmancî li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê a şêwazarê herî berbelav e. Lê li deverên din jî hewldanên standardkirinê hebûn yanî li bakur em bibêjin. Sazekê dikarîbû ji wan berheman baş sûdê werbigire. Ev jî karekî gelekî baş bû. Ewan ji wan jî karên kolektîv kirin yanî meselen Mezobe ew Weqfa Mezopotamya û ew koma komxebata Kurmanciyê ava kirin, sê sala li hev rûniştin, berhemek derxistin. Ew berhema hanê sezekê anî, nirxandin, di riya rûniştinekê di dua û deharê. Ew ê jî yanî sezekê cara dilê wan tê heyî, ew jî berhemekê rastnivîsînê derxin ku wan bi xwe amade kirî li ser bingehê ya Weqfa Mezopotamya li ser a komxebata Kurmanciyê. Û dixwazin yanî ev sezekê dixwaze ana îcarê bi alîkariya Rêveberiya Xweser ji ber ku Rêveberiya Xweser niha ew desthilatdar yanî ew anha awtorîte dest de ye û vê deverê kontrol dike an jî bi rê ve dibe. Îcarê gava em sezekê binerin bi çavê ku ev saziyek saziyên. di rêveberiyê ye wê gavê dikare bi alîkariya rêveberiyê biryarên xwe jî ferz bike. Çawa ferz bike yanî bibêje bela hemû minhacên dibistanan bi yek standartê bên nivîsîn, bi yek rastnivîsînê û yek rêzimanê bên nivîsîn. Di zanîngeha de her wiha, di saziyên rêveberiya xweser de her wiha, di medyayê de, medyaya kurmancî axêv a li deverê me ew jî her wiha yanî meselen em bibêjin çi televîzyon, radyo, rojname, kovar filan bêvan ê ku derdikevin bi kurdî, kurmancî ew jî wek hev binivîsin yek rastnivî xwe yek rastnivîsînê bigirin. Ev jî tiştekî gelekî giring e û ev bi xwe siyaseta zimanî di vir de ye. Îcarê pirsa herî giring di vê kontekstê de çi ye gelo? Ew ka gelo gava ge qedexe hino hino li ser zima ji nişkê ve ne hino hino bibore ji nişkê ve gava li ser zimanê kurdî rabû li Sûriyê te dî piştî şerê ge çêbû ev krîza ge em derbas bûnê ji sala 2011 û bi vir de yanî ew rewşek nû derket holê ev rewşa nû statuyek kurdî jî ava bû ji nişkê ve kurdî ji zimanekî qedexekirî bû zimanekî fermî yanî ev wek qetîakê çêbû yanî wek ji hev veqetiya di qonaxên dîrokî ji hev veqetiyan Ev fermîbûna han ji nişkê ve bû û di rewşek taybet jî çêbû yanî te dî em behsa demên şer û krîzan dikin ne demên aştî û aramiyê gava tişt ev karên wisa yanî ev karên standardkirina ziman û ev tiştên gelekî giring ev di demên aştî û aramiyê de bêhtir dibin. Ême li welatê me em hîn di krîzê de ne em hîn di şer de ne em dîsa jî behsa vê dikin ji ber ku gelekî giring e ji ber ku taybetmendîk zimanê me û welatê me heye. Îcarê rêveberiya xweser ew siyaset di nerîn dîtina me de ji xwe yanî siyasetek way diyar û zelal tune bû. Ji nişkê ev ziman bû fermî û ji nişkê ket dibistana û zanîngeha û saziya di. Ji ber vê yekê jî gelek qerebalix û gelek tevlhevî çêbû. Yanî her kî rabû ji xwe re bi awayekî nivîsî. Kî rabû û derket berhemek nivîsî û got ev standart e. Yanî rewşa me bûyî bi vî rengî niha mixabin ji xwe. Ku her nivîskarek dibê ez standart im, her weşanxaneyek dibê ez standart im, her yanî rojnamevanek filan bêvan ew dibê medyayek dibê em standart in. Ev bi vî rengî tu zimanê miletekî ber bi standartkirinê ve nabe, tu carî nabe. Ji ber vê yekê sazîk dibê, saziyeke xudan otorîte yanî xudan hêz, desthilat da, desthilat ku karî bi biryarê xwe Ferz bike, bisepîne, cih bi cih bike. Ev yek a di dua karên kolektîf. Yanî di meselen di warê ferhengnasiyê de gelek ferheng nivîsa bînin ba hev ku ew bi hev re karekî ferhengeke yekgirtî derbixin. Di zimannasa bînin ba cem hev ew di riya rûniştinên an jî kar û xebatên kolektîf re berhemeke Yek berhemeke kolektîv derxin. Karê yekane nema piyêr tên. Ji ber ku timî kêmanî di wan de ye. Belê mamosta. Kêm in yanî. Belê. Mamosta Mustafa Hamad wek em bibêjin di çarçoveya ku ana mamosta Alan re me nîqaş kir wî jî çend wek dibêjî xalên giring gotin. Yani em bibêjin ew bingih û bintarên ê giring ku ziman bê standar. Siyaseta standarkirina zimanê kurdî. Ana wîna tiştên gotin girêdayî bi wek rêvebertî, wek îdara, wek sazî, wek behsa ferhengê kir. Em bêjin ji bilî wan e wek bingeh ji zaravê ji zimanê kurdî re were danîn ji bo standarkirina wê nakî. Anha bi giştî li Kurdistanê yan tenê li Rojava? Anha weke dibêjê biryara me li ser Rojava ye bi rastî. Niha Eger em balê bikişînin ser giştî Kurdistanê meselen em bêjin em veger meselen qonaxa Celadet ku elfebayek danîbû eger me li ser wê rêzê meselen me dewam kiribana nizanim konferans bana civîn bana li dar hatibana li darxistin li tevaya yanî ji her çar parçeyên Kurdistanê û li hevkirinek hatiba kirin û ew elfeba hatiba neqebûlkirin û pêre pêre ji dest bizav çêbû lê ew bizav têk mixabin. Têk çû ji ber ku mesela parçebûnê û mesela siyasî û û her wekî din. Lê li Rojava jî meselen li Rojava jî hewldan hate kirin. Yani ez ê bênim bîra temaşevanan jî meselen hewldana sala 2019an ku ji aliyê ji her çar parçeyên Kurdistanê nivîskar û zimanzan civiyan û Ez bawer im dora hejmara wanî 18 zimanzan bûn. Berhemeke bi navê Rêbera Rastnivîsînê derxistin wekî hewldanek bûn ji bo standardkirina. Yanî rênivîsa ya ya kurmancî li tevayê li her çar parçeyên Kurdistanê. Ew hewldan me dît bê çawa têk çû ji ber ku mesele disa nakokî derketin û di serî de nakokiyên siyasî bûn mixabin. Yanî di mijareke ya zimanî de yanî ew qasî girîng û ew qasî derfet heye yanî îro em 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 di pêvajoyekê de ne ku dibe ku çend salê din yanî Ev pêvajo dest me nekevê. Yanî pêvajoya ya ku niha em tê de Rojavayê Kurdistanê timî jî ez dişibihê me bi pêvajoya Komara ya ya Kurdistan ya ya li Mihabatê ku çawa di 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 11 mehan de mijara herî sereke dabûne pêş mijara perwerdeyê bû. Heman tişt gereke li vê derê jî were kirin lê mixabin ew hewldana wan jî têk çû. Vê taliyê meselen Saziya Zimanê Kurdî jî bi rêveberkirinê ve ji bo em ji mijarê jî dûr nekevin mamoste Alan jî behsa wê yekê kir û behsa pirtûka ya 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 rastnivîsînê kir. Rast e yanî niha sazekê pirtûkekê amade dike ku gereke li hemû saziyên rêveberiya xweser were belavkirin hem yên ragihandinê jî û hem jî yên Ji bilî wan ku ew ji gavek ber bi standardkirinê bibe. Ew pirtûka SZK bêjin pirtûkeke zimanî ye. Rastnivîsînê ye li gorî agahiyê li cem me û li gorî wê rastnivîsînê. Bingeha wê a Mîr Celadet Bedirxan e. Aniha bingeha wê na bi rastî min pirtûk nedîtiye ji ber ku hîna derneketiye bes yanî gereke ji hemû yanî ji hemû aliyan ve girtibin û li serê sekinan ji ber çimkî standardkirin nayê wateya têkbirina rêzmanek yan jî zaravayekî. Divê gereke ji hemûan sûd werê yanî sûd werê wergirtin da ku yanî yanî rastnivîsîneke ya xwerû kurdî kurmancî were derxistin. Yanî mesela wekî mînak pirsgirêkên ku îro roj em dijîn li Rojavayê Kurdistanê yek ji wan pirsgirêkan di milê ferhengî de mesela gelek caran em em peyvine soranî em bi kar tînin Di nivîsên xwe de meselen yê li hemberî te wê bêje na ev gotin e ne kurmancî ye soranî ye. Ê baş e ma soranî jî ne kurdî ye. Baş ma ne çêtir e zê erebî. Îcar gerek e xebatên min di vî warî de bin ku îro li şûna ku gotineke bi kurmancî îro roj em nabînin berê xwe bidine soranî yan jî em bidin kelhorî yan jî em bidine zazakî çimkî di encamê de Ew jî kurdî ne. Heman pêvajo di cem ereban jî hebûn yanî. Yanî ereban ji ji wan jî ji devokê xwe ji zaravayê xwe sûd girtin heta ku zimanekî xwe yê standard derxistin. Jixwe ev ana te te pirsa ev avakirina ku ferhengan yanî bi rastî ana ku mirov tê Rojavaya Kurdistanê gelek ferhengan e. Were ji Arîsê dû Goranî bigire tê Cemîlî Seyda tê Wêzênê em nava va ên hem navê wan nabêjin gelek ferheng hene. Ev heye di baweriya te de ziyanê nagihîne siyaseta standardkirina zimanê kurdî ji ber ku hindî ji wan ferhenga hene heta guherî jî kirina tîpên kurdî de. Aniha çi kesê ku berê xwe bide ferhenga yan jî danîna ferhenga gereke ji xwe bipirse gelo ez li gorî wê me ez dikarim ferhengê deynim yan na yanî li gorî ez dizanim ji li gorî pîvanên yên yên zanistî. Hemû ana hemû ferhengê ku em dibînin ê kurmancî hemû li danaheve tiştekî wisa. Mesela danaheve di ferhengê de yan jî di danîna ferhengê de gereke herî kêm sê çar ziman bi te re hebin gereke dane berheviyê hebe gereke etîmolojiyê tu zanibê gereke tu koka ku peyvê tu zanibê gereke tu li herêma êna tu zanibê gelo ev kesê ku van ferhengan deynin ev mercên han li cem wan peyda dibin yan na. Eger peyda bibin saeta wan xweş. Lê di baweriya min de heta niha ferhengê ku min dîtine bi rastî jî Ji bilî tevliheviyê min nedîtine. Çimkî yê gotinek di vê ferhengê de wê bi wateyekê were hûnandin yan jî pêşkêşkirin ferhengekê de dibe ku li dijî wê bê ne tenê hemwate bê. Yanî ana ku hemwate bê jî pirsgirêk tune ye. Em bêjin wî watek dayê yan filan kes watek dayê de. Lê carna jî li dijî hevdûn e. Pirsgirêk di vir de ye. Yanî zirarê digihînê bêhtirî ku sûdê bigire. Îcar û xebatên ferhengî Mamoste yanî demekî dewmdirêj salane jê re dibin. Yanî xelk bi bi 50 sal, bi 40 salî ser ferhengekê kar dikin. Îro temenê rêveberiya xwe belkî Bi rastî li ser ferheng derketine. Ser ser esa her çar perdê Kurdistanê ta roja îro ferhenga kusa wek em bêjin ferhenga erebî, wek a fransî, a îngilîzî hîn nediye. Xwedî pêvan zanistî tune. Tenê jî danaha ve kurdî ye û wataya wê bi erebî ye. Tenê. Ew vegerê rehê vê gotinê û eva. Weke dibêjê bi erebî tê tesrîfa wê û diraha tune ev e. Yanî belkî ew gotina ku tu dideynê jî dibe ku ne malê te bê jî yanî belkî malekî farisî bê yan jî erebî bê lê ji ber ku tu li etimolojiya êna nevegiriya tu li koka êna nevegiriya îro roj yanî dizî jî di vir de çêdibe yanî diziya wêjeyî çêdibe yanî sirqat edebî gotinê xelkê em dikine malê xwe yanî mesela niha di Li cem ereba mucem hene û qamûs hene. Ereb dibêjin yanî di gotinê xwe de dibêjin û ev gotina hanê ecemî ye. Mumkin e ji te re bêjin ne kurdî ya ne faris bes bêjin te ecemî ye nakê malê xwe. Lê gelo ev tişt li cem me heye yan tune heta niha min nedîtiye bi rast. Bi rastî aniha em bibêjin avakirina ferhenga kurdî ev heye pêngaveke di aliyê pêvajoya weke dibêjî siyaseta standardkirina zimanê kurdî de. Dema ku ew ferheng ji aliyê Wek em bêjin wek lêvegerek hebe yan bibêjin komelgehek hebe. Nizanim di nêrîna min de berî em berê xwe bidine ferhengan gereke em pirsgirêkê xwe yên navxweyî yên di nava elfebayê de û yên di nava rêziman û rastnivîsên de em çareser bikin paşê em dikaribin. Baş e ana bi rastî ana tiştê îcabî jî hene ana erê niye wa jî heye. Helbet heye xebatek heye binê. Zanê eva wateya wê wisa ye. Na yani em qedexe kesî li erdê nadin helbet. Ji bo meşandina kar û xebatê rast di aliyê ziman de. Lê ne ew ne xwestiye ne ew pîvanên xwestîne. Belê mamosta Aranza te li me guhdar dikir me me behsa ferhenga kir û evaya di baweriya te de ev çêkirina ferhengan wisa bi vî awayî ziyanê nagihînê pêvajoya siyaseta standardkirina zimanê kurdî. Belê min wek guhdarî dikirin kak Mustafa xweş axivî. Rastî yanî mesela ferhengnasî bi tena serê xwe ew ji stûnek ji stûnên standardkirina zimanê nivîskî helbet. Lê ferhengên baş karên kolektîv jî divê. Yanî heyet ferhengeke baş Derxe ku cihê lêvegerê divê kesek û di do û deh û 20 an jî xebateke komî, kolektîv amade bike. Yanî meselen ez dikarim behsa meselen zimanê Elmanî Duden heye jê re dibêjin. Duden ne kesek dinivîse lê saziyek heye. Ev sazî her sal vê ferhengê nû dike. Yanî aktualîze dike, nû dike. Tiştê peyvên nû derbasî wê dike. Yanî di serdema koronayê de nizanim dora niza çend peyvên nû ê ku bi bi girêdayî vê epidemiyê, vê êşê derketin di zimanê Elmanî de rabûn bi biryarekê ji saziya Duden derbasî ferhenga zimanê Elmanî bû û ev ferheng li hemû li cîhana Elmanî axêv bi giştî tê qebûlkir qebûlkirin tê pejirandin û cihê xwe girtiye. Li we em jî gava em bixwazin zimanê xwe bikin ber bi raj yanî bikin zimanekî standardkirî zimanê nivîsînê ne ê ne ê tenê ê strana û helbesta û û daweta û derahan ê bibe ê nivîsînê ê bibe ê zanistê bibe ê wêjeyê bibe ê siyasetê bibe ê milîtarizmê yanî peyvên birêve peyvên îdarî peyvên rêveberî ên ên leşkerî yanî hemû term û têgeh û evên te zê evê ji me re pêwîst in tê bên nû çêkirin yanî nû çêkirin jî di vir heye peyvin hene zimanê me tune ne bav û kalê me bi kar nanîne îcarê û li gor serdema nû Ev peyvana berê wê şexê tune bûn ji xwe. Îcarê divê bên çêkirin. Yanî çêkirina peyva jî çênab yek kes rabe û bê wele min navê filan tiştî kir ev nav lê kir bi kurmancî bi kêr nayê. Divê sazîk hebe ev sazî biryarê derxe bi û ev biryar bi ne ne biryara kesekî bi lê belê a saziyekê. Îcar ji ber vê yekê Ferheng û ferhengnivîsîn û ferhengnasî bi giştî stûneke û gelekî giring e di çarçoveya standardkirina zimanê kurdî yê nivîskî de û rastnivîsîn jî her wiha û rêziman jî her wiha û a herî giring ku awtorîte hebe yanî hêzeke desthilatdar hebe van biryaran vê yanî vê vê zimanê standardkirî ferz bike yanî ne hew bibîne bibîne berhem û û li wê navê be na kêr nayê divê di warê pratîkê derbas be yanî meselen têkeve hemû dibistanan minhac hemû wê standard xwe li wê standardê bikin keş jê dernekeve zanîngeh her wisa di birêveberiya de her wisa di medyayê de. Di weşanxaneya di weşanxaneyê jî de roleke gelekî giring dîzin. Yanî di vê tevliheviya ku heye, tenî min behsa tevliheviyê kir, yanî nivîskarên hene dibê em standart in. Weşanxaneyên hene dibê standarta me a taybet bi me heye. Ê li cem me pirtûkekê weşî biweşîne divê wek me binivîse. Ev ya ma kamê çawa di vê rewşa handê zimanekî standartkirî derxin. Ev rewşeke gelekî tevlihev e û kompleks yanî gelekî ketî zik hev de girêkdar e. Ji ber vê yekê saziyek lazim e, pêwîst e, pêdiviya me bi saziyeke serbixwe heye, serbixwe bi wateya ku ne girêdayî bi kesekî lê berê girêdayî bi bi birêveberîkê. Îcar êva li welatê me kêm zêde yanî statuyeke serbixwe heye. Ev statu zimanê kurdî tê de zimanê fermî ye. Ji nişkê bû fermî em ji ber vê yekê jî ev zehmetî giş derketin. Lê hino hino me re kar gavna bavêje ku êdî siyaseteke zelal, siyaseteke zimanî, siyaseteke standardkirina zimanê kurdî ya zelal êdî derkeve pêş û cî bigire ji bo ku ev zimanaya em biparêzin ji tevliheviyê. Ji ber ku di demên berê de bergava ku zimanê kurdî qedexe bû me diparast di riya strana re, helbesta re, Me diparast ji windakirinê, ji windabûnê me diparast. Anha îcarê êm ez dibêjim nema winda dibe ji ber ku nema qedexeyî lê îcarê tevlihev bûyî. Îcar divê em hewl bidin îcarê em biparêzin ji tevliheviyê û xerakirinê ji ber ku çi qeysî tevlihevî çêdibe di zimanekî de. Wilqendî ev ziman jî xera dibe, ev ziman nema yanî ji ber ku tu radijê pirtûkekê Tu dibînî bi awayekî ê hatî nivîsîn an jî rastnivîsîn. Bi rastî mamoste Alan ez dixwazim ez te li vê dê ez ez xalekê bibêjim xaleka ser vê gotina tevlîhevî. Pirtûka Ehmedê Xanî berî çend mehekê ket destê min bi zimanê Kurd bi bi tîpê latînî nivîsandina. Ji xwe em dizanin Ehmedê Xanî bi tîpê Farsî, Erebî nivîsandibûn. Grûpa ku ew pirtûka Ehmedê Xanî nivîsandina rêzgirtina me ji keda wa re û ji xebata re we lê tevî ku helbestê wî vegerandina Hezec ew ew şeirê Erebî tevlî wî ji bilî wê ne tiştê ku bêhtir bala min kişand tîpin jê wek tîpa sad di Erebî de heye di zimanê Kurdî tune. Ewaya çiro kirina, ewaya tîpek jî kurdî zêde kirina. Tîpa dad tune ya, tîpa thê tune ya. Ev tîpên ha hemû ê ku di helbestê Ehmedê Xanî re derbas bûne, wana tîpin ser zêde kirina. Yani bêjin tîpa T xetek xêzek li bin xistine kirina ada. Mînak. Rayek ji wan tevlîheviyê ku tu behsa wa dike. Ev ya carê ev tiştek din e li vê navê ji ez dixwazim behs bikim. Te dî ji xwe tîp veguhêzî heye, transkrîpsiyon jê re dibêjin. Yanî dikeva ke tu berhemeke ku bi zimanekî din hatibe an jî bi tîpên din hatibe nivîsîn bibûre, tu transkrîpe bike yanî tîp veguhêziya wê bike ber bi alfabeyeke dîtir ve. Helbet alfabeyeke wê taybet pêdivî pê alfabeyeke taybet heye. Ev ya ji ber ku te dî yanî Ehmedê Xanî di memozîna xwe jî di gelek peyvên erebî bi kar anîne. Gava ku tu tê teyveguhêziyê dikê kêm zêde alfabeyeke taybet ji bo wê berhemê. Ev nabe alfabeya giştî na. Ev tenê vêrziyoneke an jî alfabeyeke taybet ji bo transkrîpsiyona ji bo teyveguhêziya vê berhemê. Bi rastî dem dem nema. Mamoste Mustafa em dixwazin çawa wisa bi du xeleka de wilo û nirxandinekê bidin pêvajoya siyaseta standardkirina zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir û ji bilî hewldanê nisezekê gotin kirin wisa mirov çawa karê binirxînê? Yanî ji xwe ev hewldan divê serî de ne taka kesê bin çimkî ev tevliheviya ku niha me behsa wî dikir ji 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 encamên xebatên yên takekesiyê bûn ber bi standardbûna zaravayê kurmancî li Rojavayê Kurdistanê helbet gereka hikûmet berî her tiştî ew xwe yani bide yani piştgiriya wê piştgiriya wê bike û saziya û saziya me jî heye yani û saziya zimanê Kurdî jî li vê derê heye lê dîsa jî gereka yani komînî bê mesela ne tenê Kesên ku yanî divê nivîskar û zimanzanên yên ji derveyî vê saziyê jî mesela danûstandin hebin da ku bigihînin nerînekî hevbeş ku karibin hemû aliyan yanî pê bi awayekî zanistî bidin qebûlkirin. Ew saziya zimanê kurdî wisa kesê tê de kar û xebat dikin zimanzan in mirovên. Lêkolîner in, vokalîst in di aliyê zimanê kurdî de kad û xebata we heye de? Yanî bi rastî xebatên min bi ware ne zêde bûn çimkî pêvajoyek bû yanî em tenê di warê medyayê de me bi ware kar kirine lê ez bawer im kes nehêja lê hene yanî lêkolînên wan berdewam in. Belê. Belê. Tamam. Bi rastî dem nema mamosta Mistefa endamê Navenda Lêkolînan a Firatê. Ez gelekî beşda gelekî spasiya beşdariya te di vê xelekê û vê bernameya rewşenbîr de dikim. Gelek spas jî spasiya te dikim ji bo vexwendinê her wiha silavê min ji bo mêvanê te li Viennayê jî hene. Belê mamosta Alan Pîrê lêkolîner ji Almanya di riya Skypeê re me re bû. Mamosta em gelekî dilxweş bûn beşdariya te di vê xelekê de. Malî avad mala avad sabe spas bo gotinên kak Mustafa jî gelekî xweş bûn. Ji xwe tiştekî din giring hebû lê mixabin dem tune em behs bikin. Min dixwest ez behsa wê jî bikim wela. Yala car xelek qedîb. Carek qedîb. Ez bawer im tu li Viennayê bûyî. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi wî hawayî em kenda wîya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bimênin di xêr û xweşiyê de.